Nurcan Yalçın 10 salın rojnamegere. Salan el Amedê nûçeyên derbarê jinan de amade dike. Niha di prodüksiyoneke de kar dike û diger hevalên xwe yên jin yekem komela rojnamegerên jinê Kurd ava kiriye. Rastî jî em karin bêjin Bakurê Kurdistanê yekemîn care jina komelekî bi navê komeleya jinên Mezopotamyayê avakirin di heftê cotmeyê de. Avakirina komelê ji bo me jina jinê rojnameger gelek girîng bû. Ew ji weka bi dehan jinên rojnameger li yekemîn ajansa nûçeyan a jinan Jinhayê de dest bi karê rojnamegeriyê kiriye. Qada rojnamegeriyê wekî qada mêratê dîtin. Lê ji bo vê komelê zêdebûna hebûn û temsîla jinan li qada rojnamegeriyê girîng e. Piştî hewla derbeya leşkeriya 2016 de yekemîn ajansa jinan Jinha hate girtin û bi dehan jinên rojnameger bêkar mabûn lê 2017 de platforma jinên rojnamegerên Mezopotamyayê ava bû. Ev komelê jî berdewamiya vê platformê ye. Gelo armancên vê komelê çi ne? Firk û ciyawaziyên wan ji yê din hene? Roza Metîna berdevke komele û wiha berseva vê pirsê da. Yekîtiya jinên rojnameger jî tiştekî gelekî girîng û jêneger e. Di heman demê de ji bo vê yekîtiyê em ava bikin me pêdivî dît ku em komeleya rojnamegerên jina Mezopotamyayê em ava bikin. û me xebatê xwe ya ewil jî bi atölyeyê dest pê kiriye. Atölyeya me ya li ser em bêjin perwerdeya jinên rojnameger bû. Yanî di qada em bêjin rojnamegeriyê de jin li ku derê jin mesela dikarin bi çi rengî rexistin bûyîna xwe xurt bike jin em bêjin dikare bi çi awayê mafê xwe yê rojnamegeriyê biparêze. Komela rojnamegerên jinên Mezopotamyayê ji bo mafê jinên rojnameger jî mehane raporan amade dike. Her wisa daw û dozên wan jî dişopîne. Em bi lêdan û tundiyê re rûbirû dimînin. Derbarê me de lêpirsîn û dostên vekirin. Em tên cezakirin. Mafê em bêjin jinên rojnameger bêparastin, em bêjin ew astengiyên li hemberî rojnamegerên jinên rojnameger bêrakirin. Di heman demê de jî jinên rojnameger bikaribin di li qada bi awayekî azad bixebitin û li dijî tundiyê jî bêparastin û ne tenê em bêjin jinên rojnameger ên Kurd bibin em bêjin dengê hemû jinên rojnameger ên li cîhanê. Hêja gotinê ku hejmareke zelal nîne ku ka çend jin di medyayê an got qada ragihandinê de cî dikin lê tê zanîn ku ji sedî 25 rêvebiriyên dezgehên ragihandinê de jin hene. Di sê mehan de hejmara endamên komela rojnamegerên jinên Mezopotamyayê ji 25 bihuriye. Jin wexta bixwazin dikarin li her qadê xwe bidî îfade kirin, dikarin li her qadê li ber xwe bidî û dikarin li her qadê jî bi awayekî serkeftî derkeve pêş. Armanca wan ew e ku li hemî Tirkiyeyê jî vê hejmarê zêdetir bikin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.